Kar û xebatên şaredariya bajarê Hesekê jî didomin. Bîner Nija îro şaredariyê riya taxa Xeşman ku yek ji taxên bajêr e qîr kir. Şêniyan jî spasiya şaredariyê kir û hêvî kir ku hemû riyên di nava bajar de êdî bên sererastkirin. Nûçegihanê me Mihemed Badilî ragihand ku ê sibe hin riyên din jî werin ziftkirin. Temaşvanên hêja em li Xeşman in, taxa Xeşman. Ew jî taxeke bajarê Hesekê ye ku riyê wê bi rastî tev de çalik û kortik bûn. Lê binerin îro du roj in şaredariya bajarê Hesekê li vir jî kar û xebat dike. Ev du roj in riya Xeşman ya ku diçe Salihiyê û Miftî zift kiriye, kêfxweşiyeke mezin xistiye dilê xelkê bi rastî. Xelk dibêjin em kêfxweş in ku şaredarî dest bi karê ziftkirina riyan dike. Ji xwe hûn tev de dizanin bajarê Hesekê bi rastî binesaziya wê wêran kiriye. Riyên wê hemû çalik û kortik in. Ji bilî ku rêgarên wê tev de girtî ne. Her çendî ku şaredarî di nava kar û xizmetê de ye lê li kêleka wê jî pirsgirêk hene. Bi hewcedariya ku şaredarî destê alîkariyê û xizmetê ji bo vî bajarî pêşkêş bike. Beriya çend rojan li Mehetayê rê hatiye ziftkirin. Niha îro li taxa Xeşman rê hatiye ziftkirin. Sibê li gorî ku em dizanin ew ê riyên Dûlab, Ewês û him ew riyên derdora wê jî ku bi rastî ew rê nayên meşandin ew ê dest bi ziftkirinê ke. Bêguman kêfxweşiyeke mezin di dilê xelkê de ye. Xelk dibêjin mala şaredariyê ava be. Em jî dixwazin ku ev kar berdewam be da ku ev bajar Bajarekî xweş be. Gelekî baş e. Riyê Hesekê giş xerab in. Yanî em bi tozê fetisî bûn li vê dekê. Wek ana em dibîn gelekî baş e. Em spasiya we tev da dikin. Riya tev dikişî ewsa çêkin wê gelekî baş be. Siheta wan xweş be cemê re teqsîr nekirin bes teqsîrî cîna çê dibe kar ile wê teqsîrî têkeve bes em em bi hêvî ne ke ev teqsîriyaya çê nebe ji ber îro rovayî ev riyaya zirav kirine ev riyaya gerek pehntir bikin. Û riyên fir'î hene gerek wan jî zivit bikin cihê me vera xweş bibe. Kêmaniya wilo di cihê me de dibe çê nabe. Cihê me nî ev mentiqeyê me nî vê dike em giş kar dikin mal li vir hene. Kes li vir hene dirûn û tên îro ev êna di baranek tê ya herîk çê dibe rê nayê meşandin. Gerek ev riyana xweşik rast bibin û rê hîn li cim wan hene gelek hene mesafet hene çê nekirine. Em bi hêvî ne ke van jî bi cî bikin û saeta we xweş be û saeta wan xweş be.